jî bibare em ê werin. Em ê cejna xwe pîroz bikin. Em cejna gelê Kurd pîroz dikin. Hemî demê Kurdistanê serkeftin. Serkeftin. Bijî Kurdistan. Newroz pîroz be. Wala Newroz pîroz be. Kurd jî barin em ê wan Newroza xwe bikin xolo. Tiş engel cem me nîne em Kurd in em Kurmanc in em ê Newroza xwe bikin. Ev rojbûna me Kurde hemiya ye. Çawa Tirk dikin em ê jî bikin. Kurd jî barin xwedê ez kê anî em va dane heta son nebe em naçin. Em ê vê dê bireqisin em ê eğlence xwe bikin em ê nîka her mala xwe. Xwedê serok azad bibe. Xwedê tu bela qeza nediye azad bibe em ê Kurdistanê ava kin. Xilas ye net ev net e. Eynen welê xwelo. Xwedê Newroza her kesî pîroz ke ya doğuyê ya güneyê hema kû de jî bê. Xelk bira Newroza me pîroz kin. Bira ev bariş süreciya me temam ermîş bibe bê qeze û pê bela. Em milatê em milat Kurd em axa xwe dem amade bin. Em ê bêjin xwe em çi bêjin? Em Newroza we ji hemiya pîroz bike gelê Kurd hemû pîroz bibin borkî be. Em ji bo xwestina xwe hatin, em ji bo serokê xwe hatin, em ji bo em ji bo yekê hatin. Allah bila serok apo azad bibe. Em ê ji me bedel dayî deqe li serok apo ber azad bibe. Ne li ser xêr û xweşiyê bi Newroz bê qeza bê bela bibore û ser xêr û xweşiyê. Ya gelê Kurd hemû pîroz û bimbarkî bi serketin, bi aşîtî, bi azadî, bi ji bo dilê me aşîtiyê, ala rengînê, serketinê, kesk û sor û zer aşîtiya gelê Kurd e. Ya Amedê jî zaf xweş bû serketin ji Amedê re û ji bo reng û dengê Amedê re dengê xwe yê bilind kirî serketin jê re. Gelê Kurd hemû re. Serok Apo Heta ji vê dê heta wê dê Newroza wî pîroz be û serketin bi jêrê û pîroz û bimbarkî bi gelê Kurd hemû rê. Em hatine ji bo barişê, ji bo wekeviyê, ji bo biratiyê û em ji bo qesê hatine. Îro îda me ye. Û em îda Serok Apo pîroz dikin û em ya Gêrê Serîça pîroz dikin û yanî em vir hazir em ji bo barişê vir hazir in. Mala we jî ava bî û ser çava hatin. Bijî Kurd û Kurdistan, bijî Apo Serok, bijî her çi parçeyê Kurdistanê. Em ji bona azadiya xwe, ji bona Newroza xwe, ji bona we li gelê xwe, welatê xwe bidine. Em dixwazî serkeftin ji bo Rojavayê, ji bo Rojhilatê, ji bo Başûr, Bakur, Kurdistan. Ya rast e zaten Serok Apo xeta me ya herî dawî ye. Em Newroza hemû şervan, hemû girtiyên azadiyê, hemû kesan yek yek pîroz dikin û ji we re dîn dem baş. Ez ji bona Newrozê ket hêvîdar im di vê cîhanê de aşîtî azadî ki were ji bona gelê Kurd hemî. Îro gelek em keyfxweşin di Newroza Amedê bû gelek Kurda xwe berdan meydanê. Di vê coşê û bi vê xweşbûna de bi vê baranê de îro coşekê bi xwekî hakî gelekî gelê Kurd hemî xwe berdana meydanê. Îro em bi sefraz in gelê ane em vê dibînin em serbilind in. Bêşe hemî tiştî jî girtî hefs û zîndana û bi rêber Apo re û bi hemî kesî re Newroza we pîroz dikim. Bi hemî kesî re serxwetin û bî serkeftinek ji bona gelê Kurd ji bona rêber Apo. Newroza hemî gelê Kurd pîroz dikim. Newroza gelê Kurd em hemiya heva pîroz dikin. Newroza gelê gelê cîhan gelê cîhanê te pîroz dikin. Her demê em dibêjin illa kî rojkê yanî ya azad bibe serokatî. Îro nebe 100 salê dî azad bibe. Yanî çi dibe bila bibe wê dawî me teşem be. Newroz azadî ye, nekevî ye, biratî ye. Em dibêjin ev Newroz be ji bo serokatî azadiyê serokatî vî dibêjim. Pêşê de şehîdê hewale girtiya de bê nasîbê bê azadiyê bo. Gotin me ev Newroz pîroz be dibêjim. Gotina me ev spas dikin. Newroz serhildana gelê Kurd e. İnşallah 2026 de bibe bo azadiya gelê Kurd û yekîtiya gelê Kurd. Bijî Newroz, bijî Kurd û Kurdistan. Newroz pîroz be gelê Kurd hemî yerek pîroz be. Em ji bo axa xwe li vedêne, ji bo welatê xwe, ji bo Newroza xwe. Wala em jî ji ber Newroza hatine ser Kurdistanê. Em ji ber Newrozê, ji ber barişê, ji ber zimanê xwe, ji ber Kurdistanê em hatin vê dê. Her tişte Newroz. Newroz her tişte. Newroz pîroz be. Newroz pîroz be. Barış e her tişte Newroz. Em dibêjin Newroza hemû çika pîroz bê, Newroz dilê me ye, Newroz her hemû kesî pîroz bê. Bi rastî jî Serok Apo di aliyê Tirkiyê de ji aliyê Kurdistana jî gelek roleke mezin dilîze. Û azadiya wê ji gelê Kurdistanê re, gelê Tirkiyê re, ji gelê her çar parçe Kurdistan re zaf muhîm e. Îro mesela berdewamiya şerî ya barişî ya azadî her her tiştî wî ji ber serokatiyê berdewam dike, ji wî dest pê dike. Yani em dixwazin ku azad bibe, azad bibe jî pir kêfa me xweş bibe û serkeftin. Bi rastî jî Rojava, Rojhilat û Başûr dilê me ye. Sê perçe Kurdistana me ye. Dilê me bi wan re ye. Azadiya wan azadiya me ye. Ev serkeftinê ji wan re dixwazin. Bijî berxwedana Rojava û Rojhilat û Başûr. Em ji bo rizgariya welatê xwe hatine, em ji bo welatparêziya xwe hatine, em ji bo gelê xwe hatine. Em gelê xwe vê derê serfiraz dikin. Em ji bo Newroza Arî hatine, 21 Adarê ji bo me önemayê pir mezin e. Em hatine ji vê derê ji bo gelê xwe serfiraz kin. Ji bo wî em hatine vê derê gelê Kurd tev tobiye. Cejna Kurda pîroz be, Newroza gelê Kurd hemû pîroz be. A Newroz agirê me tabi agirê serxwebûnê ye. Newroza azadiyê ye yanî şilî ve ber ve çibe mecbûr em Newroza xwe bînin ek em agirê Newrozê pê bêxin. Ev e yanî. Ew heta serok Apo azad nebe jê ji xwe em dawa xwe nayên xwarê. Heta azadiya serok cem nebînin mücadela me dest pê bike. Ev Newroz inşallah agirê Newrozê ya azadiyê ye. Yani ev Tirkî bêjin bu Newroz barışın ve direnişin kutlaması olacak. Sağ ol, spas. Ka a Serok Apo çi dixwaze em jî wê dixwazin ji bo Serok Apo jî dilê me jê re dişewitê. Em pê re wê zindanê de ne û Xwedê Tealê banî ji wî re jî serketinê bênê û Xwedê zû ka nedereng ji wê dê derêxe ji wê zindanê de û hêvî Xwedê û pêxember e îşallah ti tiştnê xweş çêbin. Ama hîle tê de çênebê. Eh înşallah hêvî Xwedê pêxember e Nevroza hewa hemûçka tev de pîroz bê bi tüm çar parçe Kurdistanê Nevroza hemûya ez pîroz dikim. Ne ya Sêrtê tenê ya milatê Kurd hemûya pîroz dikim ya şehîda ya dayikê şehîda özellikle ez pîro Nevroza hemû pîroz û bimbarek dikim. Hûn jî ser serê min ser çavê min hatin Xwedê selametê bidê hewe. Jin jin azadî bila û jina re serketin hebê. hebe, bila xweşîtî hebe, bila zilm û zorî li wan newê girtin, bila kuştinayî tune bê, bila xweşîtî hebe. Jin jî evdê Xwedê ne, jin jî Xwedê yaratmîş kirine. Bila her kes weke hevdû eşît bê vê dinyayê de. Em barişê bi tûmê dinyayê re dixwazin vê ewkê nexweşî nav miletê Kurd de nav her kesî de tune bê. Xweşîtî hebe. Em ji bo Serok Apo bi tûmê hefs û zana Apo jî em azadiyê dixwazin, serketinê dixwazin. Xwedê hefs û zîndana ji her kesî re veke ji wî re jî. Silhedîn re jî înşellah serketin hebe, azadî hebe. Tu gelkî sax bî. Newroza gelê Kurd hemiyê pîroz û mimbarek bit dikin, bibe Newroza bariş û edaletê û aşîtiyê înşellah. Hevsçê me hemî derkevin înşellah ev Newroza hanê rehetî nehatiye heta vî çaxî. Bedelê giran me zehf dane înşellah êdî ev bibe Newroza edalet û barişê înşellah. Newroza me xweş e, ji bona serokatiyê hatine, ji bona hes û zêndana hatine. Serketina me Kurda ye înşallah izna Xwedê. Rojava serketiye em jê serkevin qeweta Xwedê. Newroz ji bo dilê min azadî ye. Ev Newroz ev Newroza azadiya Rêber Apo ye. Em ê vê Newrozê Vê peyamê bidin hemû dinyayê em ê rêberê xwe azad bikin û wekî din Newroz azadî ye. Destpêka biharê ye hemû gelan re azadî dixwazim. Gelekî xweş e Newroz. Ji xwe hala herî xweştir e, bahan xweştir e. Gelê me ser sera ser çava tevjiyatin. Em jî azadî û aşîtî biratiyê dixwazin. Ji bo Serok Apo, ji bo Hefsçiya, ji bo her kesî. Bijî Serok Apo, aşîtî û biratî. Em dixwazin ji bo Newroz azadî ji bo hemû Kurdan e û Newroza hemû Kurdan pîroz dikim. Xwezî rojekê tav bûye lê baran jî be em ê dîsa jî bi keyfxweşî bi coşê Newroza xwe pîroz bikin. Ez ji bona Newrozê hatime. Ez ji bona şeref û namusê hatime. Ev dara dara gelê Kurd e. Em ji bona azadiyê, biratiyê, eşîtiyê hatine. Erê zaroka ji bona zaroka azad bibe, ji bona welatê me azad bibe, Kurdistanê azad bibe. Em ji we re gelek bas dikin, her hebin, her hebin. Serketin ji we re, serketin ji we re, serketin ji we re. Newroza 2026 em taybetî gelê Kurd û Kurdistanê û Rojhilata Navîn pîroz be. Newroza 2026 em ji bo gelê Kurd azadî, aşîtî û wekheviyê bîne û bi taybetî jî gelê Sêrtê û Botanê silav dikim, pîroz dikim. Serkeftin. Ji bo Newroz gelê azadiyê Kurd û Kurdistanê ji bo ez pir kêfxweş im ji bo vê gelê ez Kurd im diye. Daxwaziya min Kurdê gelê hemû em tu ca Newroza xwe bêtij nehêlin. Em her daîm Newroza xwe pîroz bikin. Bijî Kurd û Kurdistan û Newroz pîroz be. Wala dilê me xweş e, keyfa me gelî xweş e. Newroza me pîroz be. Cejna gelê Kurd teva pîroz be. Înşallah serketin be. Înşallah Xwedê vî şerê di sekinandinê, Xwedê barişê bike. Em tev birayê hevî, em xwişk û birayê hevî. Serketin be bi tîmê însanê me re înşallah. Dilê min divê ti kes malde nemîne. Serbestî û azadî. Em jî azad bin. Em jî Xwedê em dane. Xwedê em ziman dane me. Zimanê me yê dayik û bavan ne. Îro roja xîret û namûs ye. Navê ti kes malde mêne. Her kes were vêne. Ser sera ser çehva ser xêre be ser ketin be Xwedê barişê bextê Xwedê teala xweşî û kefxweşiyê bextê Xwedê efû umûmî bêne Xwedê teala di xatê pêxember ve eyt û erefotan serok di berdon Umet û Muhammed hemiyê heve înşallah. Ya em ji bo Newroza 2026 yanî di serî de li çar parçeyê Kurdistanê pîroz bê. Li hemû Kurdistanê li Kurd û Kurdistanê pîroz be. Li birêz Rêber Öcalan ez pîroz dikim serî de. Li hemû hevalê zîndana de ez pîroz dikim. Yanî hûn dibînin şiliye bes germayiyek heye li qadê. Newroz jî ji bo me ji bo me Kurda bêguman rojeke taybet û ya berxwedanê ye. Her me dîrokê de ev dît. Îro jî em vê jiyan dikin. Gel li ser piya ye, keyfxweş e. Şilî, baran, teyrok, berf feyde nake. Dîsa em li qadê ne. Ez dikarim va bêjim û careke din Newroz di serî de li gelê me yê Sêrtê û li me teva 70% hetê hefteyî li gelê Kurd û Kurdistanê pîroz be li Başûr, Rojhilat, Rojava, Bakur û li her derê ku Kurdek heyî li wa pîroz be ez dibêjim spas dikim. Em dibêjin ez serok yani Rêber Apo azad bibe gelê Kurd teva yê azad bibe. Yani eger serok azad nebe yani gelê Kurd jî azad nabe. Em dibêjin Yani bila serokatî azad bibe ji bo xwîn hew birje ji bo gel ji bo em hemû bibin wek hev ji bo her çapaşê Kurdistanê bibin yek ji bo gelê Kurd teva û ji bo Serok Apo û ji bo Selahedîn Demirtaş Newroza temamê gelê Kurd Rêber Apo û temamê gelê Kurd hemû teva pîroz be. Ez Newroza hemû bi dil û can û bi hêrs pîroz dikim. Ya we jî ya gelê Kurd û ya çiqa însanê barişê dixwaze eyda teva pîroz dikin. Her du eydê me jî ketine hev û di gelekî keyfa me xweş bê baran bê ber bê çi bê herî bê çemûr bê ba me hîç e. Xwedê bariş ku edalet kê bikê navî xelqî de êdî kesê ne polîs ne esker ne ti kes neyê kuştinê ila hakî keyfxweşî bê ila hakî bariş û bariş û edalet bikevine nav miletê me de ez ser ez eyda çiqa însanê serê evê serê çiyawiyê zindana de û eyda hemiya teva pîroz dikim ya serokê me jî ya pîroz dikim û çi jî were jî teyrok bi çi be jî ba me hîç e û em ê eyda xwe jî pîroz bikin. Keyfa me ye, em biratiyê dixwazî, em aşîtiyê dixwazî, em wekheviyê dixwazî, em wey dinyayê hemiyê em bijîne, em mafê xwe dixwazî. Bûyî wekheviyê ye, bûyî azadiyê ye, bûyî em wey dinyayê bijîne. Keyfa me werê. Newroza Rojava hemî pîroz dikim ya Kurda hemû ya Kurda hemû. İnşallah bibe sedema aşîtiyê, biratiyê, wekheviyê. Her kesî rê pîroz be. Baş in elhamdulillah îro roj roja me ye îro roja serkeftina me ye îro roja Newroza Sêrtê ye em hemû vê dê amade ne em gelek rojê Newrozê xweş bibînin izna Xwedê înşallah û baran jî maşallah bereketa Xwedê ye lê nika me bisekinê em vê derê ne û Newroza gelê Kurd pîroz dikim e hêvîdar im ku gelek rojê xweş bibînin e û bila gelê Sêrtê ku yê dengê me jî bikin bila werin qada Newrozê bila xwe venerdin mala xwe de îro roja Newroza me ye ne roja malê de rûniştine bila werin qada xwe. Ku em hêvîdar in kî serokê me tabî berdine, em dixwazin kî berdin. Ev armanca me, ev dîroka me hemû ji bona serok Apo ye ku em divin serokê me berdin tabî her kes divê serokê wî azad bibê, bila serokê me jî azad bê. Ev hemû ewka me ji bona serok Apo ye. Em dixwazin kî dema nêzîk de serokê me were berdan, were azad bikin. Newroz pîroz be! Newroza gelê Kurd pîroz dikim. Silav heta Rojava, Rojhilat, Başûr, Bakur, Berxwedan Kurdistan. Bijî berxwedana Kurdistanê. Her bijî. Şeng û nerme.